Niha jî birêz Mihemed Şêrîn Haco derhênerê kurtefilmê mêvanê min e. Birêz Mihemed dema te baş be spas ji bo amadebûna te. Di destpêkê de em dixwazin tu ji me re behsa naveroka kurtefilma ku we berhem anîne tu ji me re bikî. Kerem bike. Gelekî spas. Destpêkê spasiya Kanala Ark TV dikim û hemî karmendê wê. Bi rastî gava min ev film nivîsî min ne ji xeyalekê nivîsî, min ji waqiê me yê kurdî weke gotî min nivîsî. Min tê de min tê de nivîsî êş û azarê miletê me dema ji ber zilm û zora hewîrdorê me çêdibê ji va şera wanekê xwestin herin xwe li devereke aram bigirin xwe çûn li herin riya Ewropa lê mixabin çûn tiştekî dî kete pîşiya we de. Bi sê ciha tadeka mezin li van hevalan, li van kesa hate kirin. Ya yekem gelek kes hebûn di rê de gava çûn wekû simesara wanakê gelekî perê wanakê hatine xwarin. Ya dî jî gel elesas wekû gotî wanakê bi bi trembêla bigihîne Ewropa lê mixabin ew di çolê re birin di hê roja heta 15 roja bê nan û bê av di waxa bata re birin. Gelek ji wan di rê de nexweş ketin, di sirm û sermayê de bê nan û bê av. Yê got şûn wave ma ma bû şîva hirç û gula gura mixabin. Û gelek kesî dî jî gotî bi riya avê çûn mixabin. Hemû di va belema de barekî giran va belema kirin bin av bûn miletê me miletekî hejar û feqîr bû. Ji ber zilm û zorê çûn lê mixabin zilmeke meztir derkete pîşiya wan. Belê. Birêz Mihemed Şêrîn, armanca we û nameya we ji vê kurte filmê çi bû? Wekû te amaje pê kiriye, tu behsa sê xalan tê tê de dikî, destdirêjiya li ser jinan, di rêya koçberiyê, herwiha îstîxlalkirin û pawankariya wan, çawa em bêjin kesên Qaçaxciyê dikin pereyên wan koçberan wan penaxwazan dixwin. Nameya we ji vê kurtefilmê çi bû? Hûn xwestin çi nameyekê bigihînin? Namaya min ji vê kurtefilmê min tê de got îdî bes e. Bes e îde kurd werine kuştin. Kurd destê her kesî ser astê cîhanê hatiye kuştin. Îdî bes e em kurd em bi destê xwe jî werine kuştin. Wextê got îro xwe li daristanekê dixim. Ew mirin li pîşiya min. Ez dibêjim ya zê mirim ya zê xilas bim. Ew min bi destê xwe min xwe kuşt. Ez bêj tê de dibêjim bes e îdî. Ya ku te gotî jî ya destdirêjî li ser jinê mixabin, gelekî mixabin. Ne baş e em ho bêjî welakin lê ev tiştî çê bûye di vê riya di vê riya hemû de. Ev kurtefilm li ku derê teswîr kiriye? Wêne we ku derê girtine? Ev kurtefilm li Herêma Kurdistanê me teswîr kir li Kurdistana Iraqê li devereke jêr dibêjin Allahumma salli ala seyyidina Muhammed li Ertûşê li wê navê cihek heye dar û av li wêrê hene. Cihekî me dît munasibe nêzîkî devera weke waxa bataye. Yanî ne cihê wê mistewa darê kûr hebîn me li wê cihî çêkir. Li bendawa jê re ez bêjim duyem projeya we ye. Yekem projeya we li ser çi bû? We çi tê de terh kiribû? We çi gotûbêj û gengeşe kiribû? Li ser her ser vî filmî? Filma ev duyem projeya we ye. Yekem projeya we li ser çi bû? Yekem proja min, min filmek çêkir dirêjehiya 50 deqîqey. Ew jî behsa weke tu dizanê vê ji pênc sala were vir de mesela muxadirata li her çar parçeyê Kurdistanê zêde zêde belav bûye. Babeta dijminê miletê Kurd jî ew bû, ev xortê me yê nû, yê zana, yê xwendevan berê wa ji ronahiyê bidine alîkî. Di vê dê de min film çêkir, film dirêj, min ser behsa şebekeke muxadirata kir, belavkirina di Kurdistanê de. Gelek kes hebûn ketine wê xefkê de, min tê de da xuyakirin ji xortê me yê nû re wekû tenbîh. Kesê di vê xetê re bimeşê heşîşê û muxadirat û hebê hişmiş bikişênê taliya wê çi ye? Ya yekem jê taliya wê yan girtina, yan jê wê xwe bikujê întîhar bê, yan jê wê kesin her wê îsa bi ewî bikujin. Ji ber ev tiştê he gelek pere jê re divin. Birêz Muhammed, karê we di rojên pêş de wê çi be? Çi proje di serê we de heye? Min halê hazir min çar sînaryo hazir kirine her ser çîrokê kurdayetî wekû sînaryo min cem xwe çêkiriye. Ya yekem min ha ez haziriya wê dikim. Piçek arîkarî di meselê de dibar ser Efrîna dema ku Cêşilhur û hêza Tirkî tê devera Efrînê bistanê xelkê me, xanî xelkê me, darê me yê zeytûna bi zorê ji me distênê, darê me yê zeytûna dirakin dibine dewlet me dî bi cî dibin. Min ser vê fîlm çêkiriye û kuştina xelkê me di deverê de. Û gelekî dîşî çend fîlmê min ê dîşî hene weke gotî yek kenên komêdî ne û yekê min ya dîşî heye li ser hicra ye ew bi rêke dî tê tê çê hatiye çêkirin. Ev hê sînaryo ne tabi. Baş e. Hêviya serkeftinê ji we re dixwazin. Birêz Mihemed Şîrîn Haco derhînera derhînerê kurtefîlma Rêya Mirinê gelek spas li ser amadebûna te. Spas.